Greva Axtamarê di nava behra Wanê da li ber çiyayê Artosê her demsalê wekî bûkekê xwe dixemilîne. Ev greva dîrokî li bajarokê Westanê an ku geva şêye û 45 kilometre dikeve rojavayê bajarê Wanê û her sal bi hezaran gerok ji bo dîtina wê têne Wanê. Çoyîn hatina grevê ji îskela Westanê bi keştiyan pêk tê. Me jî di rojek xweşik ya zivistana Wanê da berê xwe da grevê. Grev di demsala zivistanê da kirasê spî li xwe dike û aliyekê çiyayê Artosê li aliyê din jî çiyayê Sîpanê wê temaşe dike. Dema demsal dibe bihar, greva bedew îcar keskesora li xwe dike û her aliyê wê dêrê bi hîvên gulav vedike. Dema hûn digihêjin Axtamarayê di serê ewil da dêra xaça pîroziya Ermeniya we pêşwazî dike. Dêr di navbera salên 915-921 da ji aliyê Kralê Ermeniyên Gagîkê yêkem ve hatiye avakirin. Dîwarên dêrê bi hunera kevirqewartinê hatine xemilandin û gelek nexş lê hatine kirin. Dêr bi qubbeyekê navendîn wekî nefelek çarpêl hatiye avakirin. Dêr di sala 2007 da hatiye restaurekirin û her sal di meha îlonê da gelek Ermenî tevlî ayînê dibin. Firat Qawal ku bi eslê xwe ji Cilêmêrgê ye û niha li Wanê dijî bo dîtina Axtamarê hatiye hêst û ramanên xwe wiha anîn ziman. Em tên araba xwe parkên alî de wêrê em balama swar dibin. Tên li vir em xwe digerin bêhna mirov li vir tê. Daroberê wê gelek xweş in, cek tarîxî ye, cek maneviyeta wê bilind e. Her wiha gelek çîrok û serpiyatî jî li ser vê grevê hatine gotin. Yek ji jivan çîrokan evîna keça keşişê dêrê ya bedew Tamarayê û şivanekî Kurd e. Bêje qiral pê dihesîd bêtî kiça min û ew kur dê pêk bên ew qiral pêk keyfxweş nîne hez naket ew ê ciwan û kiça û pêk bên yê bi Sirmanî Westanî pêk bên ji ber hindê rêya xelettir qiral xwe çirayê tilke ku ew ê ciwan bête rexwe. Ew ji kete avê hat. Bes belê hêj negiheşte dêrê vimilê bin avê ket fatisî mir. Jiyana xwe dest da ez vê çendê dizanim. Li ser evîna Tamarê û şivanê Kurd gelek kilam hatine gotin. Ya herî tê zanîn kilama Metrana İsa'ya. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.